Harûnê Reşîd xelîfê dewleta Ebbasiyayê. Xelîfekî mezin e, baxçekî xwe heye, îşte şexsek jî dayê ber bêxçeyê, gotiye tiye li bax û baxçê min xudanlixî derkevî, a li vî koşeyê jî guleke sor heye, ez ji wê gulê pir hez dikim, zêdetir jî tiye ji wê gulê miqayît bîye. Bira kes deste wê gulê nedê, ez ji wê gulê pir hez dikim, siwe siwe jî tiye ji min re gulekê jêkî, winî cem min e. Temam diwêjê serserê min serçavê min li ser wê gulê de dicerifê ewî li bêxçe dişixulê ew şexsa. Ditirsiye ku kesek tade vê gulê bidê se ez dikê çito hesê wî bidime siltêne ez dikê çito hesê wî bidime xelîfe Xarûn Reşîde li ser wê gulê de dikelêye dicerifêye rokê gudarê nav bêxçe dinêrê bilbilekî li ser gulê ye Li pelçikê gulê da lêxistiye, pelçikê gulê gî daweşandine, gulê da lêxistiye gul teve hev daweşandiye, yanî telê gulê tenê mane. Ez ê çito herim ji xelîfe re bêjim ku xelîfe hal û mesele vay, lê xelîfe cezakî mezin bidê min ez ê heriya kê serê xakime. Tê cem xelîfe, tabî ditirsiye, dicerifêye, ustî xwe xar kiriye. Xelîfe dibêje derdî xwe bêje te xêr e wa xulqî te teng bîye, rûyî te teve hev zer bîye. Xelîfê min, îşte di nav bêxçe de gulek hebû, te ji wê gulê hez dikir. Te digot hersiwe ji min re gulekî wûn e, ez hîro nikam ji te re gulê wûnim e. Çira xêr e, çi hate serê gulê? Ez di vê siwê çûme nav bêx, nav bêxçe. Min nihêrî bilbilekî li ser gulê ye, lê dixiye, pelçikê gulê tevê daweşandine, gul tê de nemaye, bes telê gulê tenê li ser mane. Hal û mesele vayê xelîfê min. Divê tu xulqî xwe fire bike, hele tu hinekî bisekine, tu sebir bike ji xwe re meke derd, ji xwe re meke xem, ku çi bîye se carê bîye, ama vê jî rind zaniwe, ew bilbila jî ê biwinê ye. Ku wê bilbilê, wî bilbilî çito gula min kire wî halî se, ew bilbila jî ê biwinê ye, metirse, ê kesî ji kesî re namînê, ê bilbil jî ji bilbil re namînê diwêjê, temam diwê darê nav baxçeyê xwe. Sê çar pênc roj sera derbas diwin, dinêrin me'rekî di nav bêxçe de ye, ew bilbila di koşekî de li ser telê darekê girtiye, bilbil kiriye devê xwe yê dikê bilbil daqultînê ye. Te'dê nadê, me'r bilbil da diqultînê, tê cem xelîfe, diwê xelîfê min mizgîna milte, ew bilbilê ku gula te daweşandî, pelçeke ser neyşinî, teve hev rûçikandî, min nihêrî vê siwê me'rekî ew bilbila kirû devê xwe bilbil daqultan, bilbil xwar. Xelîfe diwêjê ku ê mêr jî jê re namînê. Mêr bilbil xwar, bilbil daqultan, ê mêr jî ê jê re nemînê ye. Baxçî wan da rê, îşte ku çend roj, çend hefte sera derbas diwin, dinêrê merekî reşî di nav bêx de yê, nav bêxçe de yê, bêra xwe dikê dest xwe, di bêra lê dixê, wî merî li wê derê dikujê. Tê cem xelîfe, diwê xelîfê min, ew merê ku di nav bêxçe de bilbil daqultandî, Mihîro bi vê bêrê ew me'ra kuşt. Xelîfe diwêjê got, Te xwe jî kire sirê, mala te neşewitiyo. Ez îro çend roj e diwêjim got ê bilbil jê re namînê, ê mêr jê re namînê. Te xwe jî kire sirê, ê te jî ji te re namînê. Baxçî wan, ê te jî ji te re namînê. Baxçe wan fehm nake, nav bîxçeyê xwe yê. Mehek di du ser re derbas diwin. Herhalde ku cezakî dikê, sûcekî dikê ya jî îftirakê lê dikin, bêbextiyekê lê dikin ku çi ye se? Diwine hember hêkim cezakî didinêkê dikê bûn çekine zindanê ye. Çav li xelîfe dikevin, ew baxçîwana ew şexsa ban dikê xelîfê min diwê. Wexta ku bilbil gula te daweşandî ez hatime ba te, te got ku ê bilbil jê re namînê. Wexta ku mêr bilbil daqultan te got ku ê mêr jê re namînê. Wexta min li mêr xist, min mêr kuşt, te got ku baxçewan ê te jî ji te re namînê. Sultanê min, wellehî ez î bê gune me, bê sûc im, ê te jî ji te re namînê ha, binê ê te jî ji te re namînê. Yanî gelê cemaetê, gelê misilmana ê kesî ji kesî re namînê. Xweda Ezze Wecelle ê kesekî ji kesî re ber nadê. Hele hele ê zalima ji zalima re namînê. Zalim li ser rûyê. Dunyê zilmê xwe dike, wî wextê ew zilmê xwe dike, Xweda Ezze ve Celle hace zilmê wî tune. Haşa! Xweda Ezze ve Celle hace her tiştekî heye. Înnellahe alîmun bi zatî sudûr, ew tiştê di dilî me de raketî Xwedê hace wê heye. Çito dikê xebera Xwedê ji zilmê zalima tune wê ye. Li ser rûyê dunyê gote gore kişandiye serê kîjan misilmanî se. Li ser rûyê dunyê li pişt misilmanekî de gote turbê kîjan misilmanî kolayê se. Gote kevir li kîjan misilmanî xistiye se. Ti jî ye biwinî, ê te jî ji te re namînê. Gote kîjan misilmana eybi diye se, te kîjan misilmana xeraw diye, feqîr diye se. Tu jî ye di wî halî kevî ye, tu jî ye biwinî ye, tu jî ye sirê kevî. Semeda wê dîqet bike misilman. Madem ku tu çi dikî se tiştek dikê ji te re nemînê. Li ser rûyê dinyê ku tu rindiyê dikî se înne femen ye'mel mîsqale zerretîn xeyren yere. Qasî misqalê zerre ku tu xêrekê dikî se, rindiyekê dikî se, Xuda Ezze ve Celle qarşilixê xêrê te, rindiyê te didê te se, hem li ser rûyê dinyê hem li axîretê meydana mehşerê, Ve men ye'mel misqale zerretin şerren yere, ku tu qasî misqalê zerre jî nerindiyekê bikî, a tu wa bi çavekî xwar, çavekî ney rind misilmanekî va binêrî. Tu ji misilmanekî re bêjî ku pozî solê te yê xar e, halbikî pozî solê ney xar e, tu tehnê xwe pê dikî ye. Femen ye'mel misqale zerretin û şerretin, misqalê zerre xêr, misqalê zerre şer ku tu bikî se, Tî ewê biwinîye misilman ê kesekî ji kesekî re namînêye. Yanî xwe meke wê sirê ê madem werge madem Xweda Ezze ve Celle dikê hesabekî biwinîye riya qiyametê. Dikê bane tekê te jî kaşe ber hesawkîye. Pekî tu çira zulmê dikî misilman?